Giringîdan bi kertê kiştûkalî wekû jêdereke diyê dahatê herêmê bi çareseriyeka guncayî dihête zanîn bo rizgarbûna herêmê ji qeyranan û hebûna êk jêderê dahatî ku heta nûke pêk hatîbû ji dahatê neftê. Hevdem birîna pişka budceyê Herêma Kurdistanê ji lê hikûmeta navend û şerê dijî teroristên DAIŞ û piştî hingê erzanbûna bihayê neftê û jimareya zora fermanberan li Herêma Kurdistanê bi hevberkirin bi rêjeya kincîbûyan aborê Kurdistanê êxiste qonaxekê ku hemî sekter tûşî qeyranan bûn û piştî pitir ji du salan jî heta nûke asewarên qeyranên darayî berdewamî heye û herdem abornas jî amaje bi wê êkê diden ku herêmê arîşa nebûna pitir ji êk jêderên dahatî heye û piştî berdewambûna qeyranan jî bizavkirin bû zêdekirina jêderên dahatê li Herêma Kurdistanê bo pirseka germ û di nava wan jî de vejandina zêdetir ya kertê kiştûkalî û giringîdan bi berhemê navxweyî û harîkarîkirina cûtyaran heta ku kertê kiştûkalî wekû jêderindiyê dahatê herêmê serêderiyê gel de bikin û bo pirseka cidî. Şarezayên kiştûkalî jî amaje bi wê çendê dikin ku hebûna kertê kiştûkalî wekû jêderekê dahatê herêmê pêdivî bi planeka cidî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Her derbareyî wê êkê jî şarezayekê biyavê kiştûkalî radigehînît kawdanên geşepêdan û xurtkirin û parastina kertê kiştûkalî dişêt payeyekê bihêz aboriya welatî li ser binyat bibînît. Çunke hemî binemayên serekî ku pêdivî bin bo geşepêdana aborê welatî di vî kertî de hene. Belê tinê pêdivî bi siyaseteka guncaya hikûmetê heye da ku mifayî ji vî kertî werbigirin û kertê kiştûkalî rabîte ser pên xwe. Herwesan şarezayekê dî di vî biyavî de dibêjîtin, hez dikem ronahiyek hebe bi wê êkê ku xelkê Kurdistanê berev gundan vegerin bo çandina rez û çemên xwe. Belê ev e jî dikevîte ser wê çendê hikûmet piştevaniyê biket û bazarî bo berhemên navxweyî bibînît çunke sîstemê dîtina bazarî gelek giring e. Hevdem qeyranên darayî di nûketa li Herêma Kurdistanê gehiştiye astekî zêdebarî mûçeyê fermanberan kiriye nîv mûçe el dîv sîstemê nî. Di heman dem jî de hemî sekter jî bi qeyranên mezinên darayî dinalin û hîviyek jî bo çareserkirinê heta nûke nîne. Belê hemî jî li ser wê êkê rekeftîne ku arîşên darayî yên Herêma Kurdistanê bo tinê êk jêderê dahatiye. Wekû şarezayên biyavê kiştûkalî jî dibêjin, ax û av û hewayê Herêma Kurdistanê yê gunca ye bo vejandina kertê kiştûkalî û bi vejandina pitir ya kertê kiştûkalî ya herêmê dibîte xwedan pitir ji jêderekê dahatî.